Bedî yanî sê çar sal e şînasaka pê ev rêya me holiye. Defalarca me gotiye muxtar me gotiye yetkîliya werin vê rê çêkin. Rêya me neçêkin. Em mexdûrê gerçekten ji zivistanê ji ber heriye em îdare nakî. Û hînê jî ji ber tûzê em îdare nakî. Em mexdûrî yanî başqa çare me nema. Heger yanî mudahale nekin mecbûrî han divê em mehelê terkî. Han jî divê rêya me bê çêkirin. Başqa çare me nîne. Em mecbûrî yanî. Em qebîl nake bijî. Bilo muxtar bê, bilo reîs bê, bilo rêya me çêkî. Bes e, em ji nivê tûzê re meyî. Em ê mehelê terkî. Em ji ber heriyê niko derkevî. Hovînê ji ber tûzê. Çepê zarokê me hemî kul bî. Ne dixtor e, em ê çî dixtor yê bijola sire nîne. Û ji ber tûzê hemî çepê wan kilmişê em îdare nakîn. Mesele ji ber vê ye. Lazim e rêya me bê çêkirin. Ma em ji ne misilman ê, em ji ne evdê Xwedê ne. Çira hûn me dike? Hem ava me welî dike, avê ser me digire, hem riya me xirab dike. Qedê xwe em ê çi kî nexwe? Em ê xaneyê xwe berzê çî nexwe? Ma îşê hûn ê here feke kolanên koxikê serê dinê bi riya wê çêke ya me nayê çêkirin. Ava mijîn da me, ava mijîn ji ser me girt dê, ava siftû tîniş me re em hemî pîr nexweş bî. Saetkê ava me dibe dixe me saetkê pî çekî. Vê neheqî vê zulmê bila li me neke. Ma qey me ji re'yê xwe nedoyînê qey. Çi demê re'ya em nas kirî çi roj vê qesê re neheqî li me dike. Em qebîl nakî hêdî. Bes e, hey xêr bi bes e, min e ji bes e.